Îman înana ev kitabê Xwedê Teala temen ev e behsê her kitabekê ye. Ewa Xwedê Teala Azze we Cel ferê kirî bo pêxemberekî ji pêxemberê dixwe. Çi em navê wan bizanîn an em nezanîn. Çi şik tê de nîne yanî her resûlekê hebîtin Xwedê Teala kitabekê bo ferê kirî. Û me yê teyîn wekî hatî di hedîsekê de 124 hezar pêxember. Ji van 124 hezar pêxembera Me 313 û rîwatekê 315 resûl in ev êdî nebî ne. Temen ev êd resûl mena wê kitabeka hey. Bes bo me behsê wan nehatiye kirin. Ema em dibêjin me îman û baweriya hey bi her kitêbekê ewa Xwedê Teala firê kiribîtin bo pêxemberekî ji pêxemberê dixwe. Bes ew kitabê bo me behs jî hatine kirin çar in. Quran û Încîl û Tewrat û Zebûr. Ji bilî van kitaba behsê çi kitêbê dî bo me nehatiye kirin, ew ê Xwedê Teala firê kirin bo pêxemberê xwe. Bes behsê suhufa yê hatiye kirin, ew jî suhufê Îbrahîmî û suhufê Mûsayê. Ew jî têne hejmartin Ew jî têne hejmartin yanî wekî em bijîn cuz e, wekî cuzekî meselen kitêbê. Em meselen bijîn çend perek in, yanî ne kitêbeka kamil e em bijîn. Çimkî ferq e navbeyna suhufa û navbeyna kitab e. Vêca ev kitabê Xwedê Teala emrê me pê kirîn ku em îmanê û baweriyê pê bînin am e bo her kitêbekê em navê wê bizanîn an nezanîn. Bes ew ê di nav bo me hatine behskirin lazim e em îmanê pê bînîn bi nav.